Şoreşgertî jî karekî zor e. Lê ger ku armanca me azadî be, wê demê şoreşgertî dibe karê herî binirx û bi wate. Navê min Diyar Heso ye, ez çêker û derhênerê alîkariyê fîlmê Ji bo Azadiyê me. Fîlmê Ji bo Azadiyê behsa berxwedana Sûrê dike. Berxwedana 100 rojî ya ku navçeya Amedê Sûrê çêbû di hember dorpêça artêş û polîsên Tirk sala 2015-2016 çêbû. Behs dike ciwanên Kurd çawa xort û keçên Kurd çawa li wê derê li ber xwe dan, çima li ber xwe dan, çi jiyan kirin, di hundirê wê dorpêçê de çi jiyan kirin behsa wê dike. Fîlm xwe dispêre kes û bûyerên rastî û ji rojnivîsên cangoriyên wê bûyera hanê de hatiye nivîsandin. Fîlm me li Kobanê çêkir, sala 2018 me wê me teswîra wê kir, me dîmenê wê girtin. Nû temam bûye, ana min li Rojava û li deverê dem nîşan da. Heya niha tenê li Festîvala Navdewletî ya Kolkata a li Hindistanê hat erdkirin. Piştî wê tenê me Rojava do pêrê me Rimêlan û Qamişlo nîşan da. Niha jî me xwest bi şagirtên Zanîngeha Rojava parve bikin, hem jî nîqaşekê ser bikin. Ji ber ku nerîna me de girîngiyek karên vî rengî heye, yani karên sînema, karên hunerî û taybet ji bo ji bo şagirdan yani hem jî hem ji bo wek em bêjin perwerdeyekê di eynî wextê perwerdeyekî ji bo me ye ku em nerînên van ciwanan, van şagirtên Zanîngeha Rojava bigirin. Teslim olmaz. Yakıp yıktığınız her bir evin taşı, siz faşistlerin mezar taşı olana kadar da ölmez. Dorpêçê bikele şimdi nur derkeve. Ji her kesê re behsa şehîdên Sûriyê bikin. Behsa berxwedana Sûriyê bikin.